Hêjayê Ciwan Îso endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Qamişlo mêvanê min e. Hêjayê Ciwan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Kengî koçberên Serêkaniyê vedigerin ji Hesekê? Êvar baş ji bo we û ji bo temaşevanên we. Yanî rastî wextê ku em bêjin dem wê kengî wê nizanim ev pirs belkî em nikarin ana bersivê jî bidin ji ber ku li gorî xebatên tên kirin li gorî rewşa heyî li gorî xalên hevpeymana 29ê Çile yanî di nav de xalên vegera koçbera û xebatnî baş li ser tê kirin. Hem Komîta Koçberên Serêkaniyê hem Parêzgeha Hesekê Encamê hevdîtinê me ku em rojane şopandin û tensîq heyîn. Lê wextê em nikar diyar bikin. Lê em karin bêjin wê ne dûr bin. Demê pêş wê ne dirêj bin. Koçberên Serêkaniyê gerek vegerin Serêkaniyê. Baş e hêjayê ciwan. Tu zanî yanî demografiya navçeyê hatibû guhertin û gelek ereb di malên kurdan de hatibûne cêbicêkirin. Aniha em malên wan dê bi wan bêne vegerandin, aya mesela grûpên çekdar çawa ye, çi garantî heye? Yanî rast e ji xwe ev xalên sereke ne cihê nîqaşê bi rastî di hevdîtinên ku em dibînin jî yanî gava em em dibêjin ya rewşa ewlekariya Serêkaniyê ji xwe heta rewş heta roja îro heta vê vê yanî îro jî ez karim bêjim rewş hîn ji xwe ne diyar e rewş ne aram jî. Ji ber ku ew grûpên çekdar di gelek gunda û taxên Serêkaniyê de hîn manî yanî hene tê de. Ya din rewşa asayîşa wir ew ê çi be, rewşa meclisa ya ku em me em wek Komîta Koçberên Serêkaniyê wek xelkên Serêkaniyê em ti şer'iyetê nadin wê meclisên hatin avakirin. Xelkên ku heta ana hîn di malên koçberên Serêkaniyê de ne. Yanî evane xalên pir muhim in. Em li ser xebat dikin. Ji bo wê jî yanî hevdîtina me ya îro ya berî çend roja jî ya dewam dikin. Em dibêjin gerek gelek tişt pêwîst in li serê kaniyê peyda bibin. Yek aliyê ewlekarî, rewşa rêveberiyê, esayîşa hundirê serê kaniyê, ew kesên ku ji derveyî ana heta ana hîn serê kaniyê dimanin ew ê rewşê wan ji xwe gerek ew derkevin. Yanî ev xalên mezin in, xetên qalind in. Lê dîsa jî xebat li ser tê kirin. Gorî sozê hatin dayîn gerek ew kesên ne ji Serêkaniyê derkevin. Ji ber ku ez vê jî bêjim yanî gundên Serêkaniyê, taxên Kurda di hundirê Serêkaniyê de, malên Kurda di Serêkaniyê de hatin wêrankirin, talankirin. A li ser vê mijarê çi alîkariyeke çi alîkariyeke Dîmeşqê heye ji bo avakirina malên wan kesan yên ku malên wan hatine wêrankirin ya da jî grûpên çekdar weke bingehe bi xwe re bi kar anîne, îstîmal kirine. Çi alîkariyeke madî ji wan re tê kirin gelo? Yanî bi rastî ser sê xalên sereke em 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 dibêjin ji bo meseleyê vegera him Serêkanî him Efrîn him deverên din jî yek ew fikir û zihniyeta ka kî di vê krîzê di vê şoreşê de serket serneket ji ber ku em derbasî merhelekî nuh dibin ji bo Sûriyê. Ya duyemîn em dibêjin li musalehe li mujtemeyê yanî gerek him li ser mistewa Serêkaniyê û ser Sûriyê tevayî jî Komcivînên berfireh bên kirin, ew li hevduhatin bên kirin. Ya sêyemîn ya herî muhim jî rewşa aborî rast e. Rewş li Serêkaniyê aliyê aborî ji xwe rewş ne baş e. Xelkên êmey koçber gava ku vegerin malê xwe ew mal manî ser ziman talankirî ne, mal wêrankirî ne. Mesela anha hêjayê ciwan ev xelkê henê ev xelkê henê bi heza xwe bi dilê xwe wê vegere yan jî bi darê zorê wê vegere. Eger bi dilê xwe vegere temam lê eger bi darê zorê vegere çima? Ji bilî wê mesela ev xelkane di nava kempan de ne çend sal e ji 2019 heta niha hesab bike çend sal e. Êdî ew vedigerin di nav mala wan de tiştek tune. Aya hîç alîkariyek ji bo nav mala wan, ji bo mala wan dê bê kirin, hatiye kirin? Yanî em wek xelkê Serêkaniyê ji 2019 ji xwe gava ku em ji bajar derketin piştî ew êrîşên bi ser herême dihatin yanî xetên me yî sor hebûn. Yek ev veger gerek vegerek Yanî bi keramet be, vegerek bi ewle be, bê ku metirsînên hebin ku dîsa jî xelkê me tê derbasî ji bo jî ev noqte jî rastî pir pir muhim in. Yanî em jî em em vê dibêjin. Ji xwe veger wê veger tişkî cibarî tune yê, ew veger veger wê tewî be. Lê berî vegerê jî ji bo xelkê me Serêkaniyê em vê jî dibêjin. Gelek şert û merc henin gerek di hundirê Serêkaniyê peyda bibin. Piştre em karin bêjin xelkê me amade ne vegerin berî her tiştî rewşa ewlekariyê giştî, rewşa aborî ya di hundirê Serêkaniyê de, rewşa ew meclisê ku hatin avakirin qaşo xwe wek rêveberiya Serêkaniyê didîtin. Yanî ji bo wê jî ji hikûmeta Şamê jî tê xwestin, ji parêzgeha Hesekê jî tê xwestin û ji gelek rêxistinên navdewletî jî ku di hundirê Sûriyê de kar dikin ku tenê ana di hundirê Şamê tenê xwe hiştine. Yanî gerek ew derkevin ji wê ji wê yanî ji hundirê Şamê jî derkevin alîkariyê lazim e gerek pêşkêş bikin. Xel mala koçber ku veger mala xwe Ew mal ez karim bêjim ana tiştek tê tune yanî kare jiyana xwe de bar bike, kare jiyana xwe li wir berdewam bike ji bo wê jî gelek pêwîstî lazim in. Ev jî em jî li ser pir nîqaş dikin û em dibêjin gerek alîkariyek ji bo xelkê Serêkaniyê bê kirin ku karibe vegere bi jiyanek bi rûmet û bi ewle karibe di bajarê xwe de Bi xelkê resenê Serêkaniyê ku di bajar dimane hev jiyanek din yani ew dibêje dîsa wê jiyana xwe berdewam bikin lê kesên ji derveyê hatine gerek Serêkaniyê derkevin. Temam hêja Ciwan Îso endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji Qamişlo. Zor spas.